Di nûçeganê me Bêwar Hilmî bi me re be. Bêwar ev demê te baş. Bêwar eger zanyarî te hebin, eger çi bûn ku ew civîna îro ku bo destnîşankirina parêzgarê Neynawa bû hat paşdaxistin bo sibe. Belê şiwan ev demê te jî baş. Min dibê çi dest pê bikem bêjim ku el 21 meha neh Esîr Nucêfî parêzgarê Neynawa li dîv daxwaza parleman û civata wezîrên Iraqê Ji layê Dadgeha Kargêriya Iraqê ve hat boladan ji ser karê wî li 21 meha neh ta ku niha parêzgeha Neynewa di boşayeyeke de derbas bû ku parêzgar nebûye. Lewra civata parêzgeha Neynewa biryar da ku li 21 meha neh ta ku 30 meha neh dergê berbijarkirinê hember wan kesa veketinên ku bo postê parêzgarî pelbijêrin û bi vê mebestê jî lijnek pêkîna bi navê lijnaya yasayî ku ev lijna taybet bû bi wergirtina CV'yên berbijaran li dî firên û piştî dimayî ka hatina dergê xwe berbijarkirinê di niha de 14 kesan xwe berbijar kiriye bo parêzgarê Neynewe û çaverê tê kirin ku sibe bi şêwazê hilbijartin parêzgarekî nînewe Neynewe bête hilbijartin. Sedemên paşêxistina wê yekê ji civatên endamên civata parêzgeha Neynewe bi me aşkira kir ku ji ber ku dihî li bajarê Hewlêrê kombonek navbera part û layanên siyasî û hind lîstên civata parêzgeha Neynewe data kirin ji ber vê yekê jî ev hilbijartina parêzgarê Neynewe ev bo sibe hate paşêxistin. Ev paşêxistina wan jî bo wê yekê bûye ku hemû lîstên part û layanên siyasî li ser berbijarekî kom bibin û rabûçûnê xwe bidin ser ew parêzgarê niyê Neynewe tête hilbijartin ji ber ku ev parêzgarê tête hilbijartin dê gelek girîngiya xwe hebîtin. Ji ber ku niha em zanîn parêzgeha Neynewe ji kontrola çekdarên DAIŞ de ye. Bêwar di nava Baş e Bêwar di nava wê lîstê de tu navê tu kesekê Kurd heye ku xwe kandîd kiribe ji bo wî postî werbigire? Şiwan ew 14 kesên xwe hilbijartîn hemî ser lîsta El Nehza ne ku lîsteka Erebî ye û behra wê ye ku ew parêzgar ji wê bîtin ji ber ku ew mezintirîn kutle ye civata parêzgeha Neyne da wê kutlê 19 endam civatê de hene ji ser cemê 39 an ku mezintirîn kutle ye lewra hilbijartina parêzgarê Neynewe dê ji vê kutlê bîtin ku hemû jî Ereb in û 14 kes in. Lê min divêt amaje pê yekê bidem ku budceya parêzgeha Neynewe di îsal de 372 milyar in demekî de ku hêşta parêzgarê Neynewe nîne. Nêzîkî 12 yekên kargîrî yên parêzgeha Neynewe hatine rizgarkirin dana xizmetguzarî bo nayêne pêşkêşkirin. Ji layê parêzgeha Neynewe ew jî hemî di zifrê teweyekî ku hêşta parêzgar nîne. Lewra ew parêzgarê tête hilbijartin dê barê wî qurs bîtin û dê erkê wî zêdetir bin û taybet jî ku em zanîn ku berevî têne kirin ji bo rizgarkirina bajarê Neynewe û vê yekê jî pêdiviya welatiyên Neynewe her wisa ew hêzên emniyên Neynewe beşdarî dibin û her dîsan parêzgarê Neynewe pêdiviya rêkxistinekê bêxitê. Baş e. Bêwan yanî tenê dê parêzgarê hête destnîşankirin yaxud dê gorankarî di heykelê yanî tevahiya meselen dam û dezgehên parêzgeha Mûsil her ji yanî civata parêzgehê hem jî ji yanî civata yanî civata parêzgehê wekû encûmenê parêzgeh jî heye yanî gorankarî di wan de dê bête kirin yan tenê destnîşankirina parêzgar dibe. Nexêr ev prosesa henê bi tenê dê parêzgarê te hilbijartin. Çi gorankarî nayêne kirin ji layê endamên civatên parêzgehê ve ji ber ku pêşwext beriya du salan hilbijartin hatibûne kirin û her lîsteyekê dîf îstîhqaqê xwe endam hilbijartîne. An ku bêjin lîsta El Nehza ku lîsta êkiya 19 endam hene û dîf da lîsta Kurda ye. Lîsta birayetî û pêkvejiyanê ku nêzîkî 14 endaman hene. Eger her tu ev ferd û lîste bibine êk û êk deng ew şên wî parêzgarî pel bijirînê ku di xizmeta parêzgeha ne nede bît û xizmeta her du lîstan da bîtin. Belê Bêwar Hilmî, nûçeganiyên Artî li Duhokê gelek spas bo.